عرب شمو یان جی عرب شامیلو نویسکارێکی کوردە û weke bavê romana Kurdî tê binavkirin. Yekem romana Kurdî şivanê kurmanca nivîsandiye. Erebê Şemo ji malbatekî Şêxên Êzidiya bû û di sala 1897 de li gundê Cilawûzê li navçeya Qersê dayîk dibe. Erebê Şemo zarokatiya xwe li nava jiyanekî dijwar da derbas dike. Şivantî û paletiyê dike lê dîsa jî dest bi xwendina xwe bernabe. Xwendina xwe ya pêşiyê li Qersê diqedîne. Erebê Şemo ji xincê zimanê Kurdî bi Ûrîsî, Tirkiya Osmanî, Yûnanî, Ermenî, Gurcî, Almanî û Azerî dizanibû. Bi van zimanan karê wergeriyê dikir. Bi biryara hikûmeta Sovyetê û Ermenistanê, Erebê Şemo û İshak Maragulov di sala 1928 de dest bi amadekarina alfabeta Kurdiya ya bi tîpên Latînî dikin. û di sala 1929 de yekem pirtûka bi Kurdiya Latînî çap dikin. Navê pirtûka wan li cîhanê bi navê xwe hînbûna kurmancî dihat naskirin. Piştê wî jî gund bi gundigeriyan ji bo ku zarokên Kurda hînê xwendin û nivîsandinê bikin. Erebê Şemo û İshak Maragulov piştê ku dikevin nav tekoşîna komûnîstên Ermenistanê dest bi xebata Rojnameya Rêya Teze dikin. Rojnameya Rêya Teze dibe wek pirekî ku ramana sosyalîzmê digêjîne gelê Kurd. Rêya Teze heftê 3 sala bê navberweşana xwe dîdomîne û sala 2003 de ji ber pirsgirêkên aboriyê tê girtin. Di dîroka Kurda da rojnameya ku temenî wî herê dirêj dîsa jî bi heftê 3 salan Rojnameya Rêya Teze ye. Di sala 1931 da Erebê Şemo li Leningradê rastê xanatê Kurdo tê. Hevatiyeke baş di navbera wan da çêdibe. Li Leningradê dest bi xebata lîteratûrî û zanistiyê dike. Li wir nivîsên li ser pirsgirêkên zimanê Kurdî amade dike û li Ermenistanê çap dike. Erebê Şemo di navbera salên 1937 û 1954 de 17 sala li Sibîryayê girtîgehê da dibîne. Piştê mirina Stalîn ew azad dibe û careke din vedigere Ermenistanê. Erebê Şemo di berhelmên xwe de ne tenê Kurdên Sovyetan, ew rewşa her 5 perçê Kurdistanê dinivîsan. Sala 1963 de ew romana xwe ya dîrokî dimdim dinivîsine û belav dike. Di sala 1967 de jî ew li Moskowayê berhevûka hikayetên gelê Kurd û romana xwe ya bi navê Rêya Bextewar diweşîne. Erebê Şemo ev qas Kurd bû kî Maxîm Gorkî jê ra digot gelê Kurd bi zimanê Erebê Şemo diaxife. Erebê Şemo mixabin di 21 Gulanê sala 1978 de xatirê xwe ji gelê Kurd dixwaze û diçe ser dîlûvaniya xwe. û bi mîrasekî dewlemend ber nemiriyê diçe. Hine berhemên wî yên navdar şivanê kurmanca, koçekê derewîn, berbank, jiyana bextewar, dimdim, hikayetên gelê Kurd û hoko. Em bi bextewarî Erebê Şemo ji bîr tînin.